Yekîtiya we û cemaeta we hazir bide. Amin. Li ser îmanê, li ser Qur'anê. Xwedê ittifaqa we, intifaqa we jî düzgün bike. İnşallah Teala. Ez niha ji we re dibêjim cemaeta hazir kilama kalo, hekayeliye, ana sonra tiştê manelî jî tê de hene, olayê dünyayê ne hatine serê canik û camê re, heta roja îro derbas bûye. Eger doğru, eger gerçek, eger artık tiştekî sakincecî jî tê de hebe, ew jî qusûra me bira kes nenêre. Dibe wextekî merifek hebîye, rehmet dê û bavê we û cemaeta we. Eva kilama hanê ji bo me xatirê Sêdîn Efendî, ji bo me xatirê cemaeta wî ya hazir xelkê Ûzancê, ji bo me xatirê kurê Apê Resû Ebdulkerîm, li ser xwastina cemaeta hazir em dibêjin. Li sala 80 di meha Nîsanê de di 21 mehê roja êvara sêşemê. Wê ji we re bêje Mehmed Nûrî xelkê Meter. Dibe merifek hebîye navê wî kalo di wextî de za merifekî baş bîye. De însan zan baş heye, zan jî tabî xirab heye. Lewra insan du tişta ve yek qelbê selîm, yek jî zimanekî sehîh. Dibe wisa merifekî baş ye di wexta xwe de di wê wextê de sera tune bîye. Yani di her baximê de, di mêraniyê de, filanê de, bêvanê de. Dibe îca ewladê tewladê wî tune bûne, kulfetekê wî hediye navê wî Faîdî, destê wî maça ço digire, de wî çaxê ew sen'et bîye. Dibe îca kesekî kalo jî tune bîye, zehf wî ewladê xwe re canferah bûne. Dibe xûşkeke wî li cem camêrekî hediye, ji wê xûşka wî jî du heb xarzî wî hebûne, yek kurik bîye, yek jî lawik bîye. Navê lawik Mihû bîye, navê keçikî jî Gewrî. Wexta ku bavê Mihû û diya Mihû wexta ku wefa dikin, zavê kalo, xûşka kalo, her du xarzî wî dimîne êtîm, kalo dişirmîş dibe, diçe her da tîne digihîne xwe. Dibê xal heye ceddê merifane. Ê wexta ku mane di nava xelkê de zarokin, tifalin, nikare îdara xwe bikin, êdî sehabê wanaka Xwedê ye, ez êm, ez ê her da bînim bigihînim. Cemaeta hazir wexta ku diçe her da tîne digihîne xwe da bi yaşê xwe Mihû ji Eloyê kurê xalê xwe nestirike. De êdî kalo ji xwe re li mal dabiye, îş û kar emelê malê Mihû bi Elo kiriye. Dibe meînê kalo, kalo ça di mêraniya xwe de menşûr bûye? Meînê kalo jî wisa menşûr bûne, navê yekî zerdik bûye, canîke wî hediye navê qirik bûye, li beriya beristanê de, de di wî çaxî de li ser meînê kalo re meînê menşûr tune bûne. Lewra dibe mêrê temîz, jina temîz dixwaze ji bona zuriyetê, hespa çê dixwaze eger meîn bîne tîne ji bona dewlekî temîz, sîlahekî baş didê li qarişî dijmin şetirze bebe. Evana ji mêrê camê re, ji mêrê mêrê ku duşince pêş û paş re daîma sened be gotinin ve heta roja îro hate tetbîqkirin. Dibe wexta ku Mihû tê çav hestê xalê xwe dikeve, dibe xalo Xwedê heske caniya qirik wexta piştezîn bibe ku destê min ji rin biqefilîne, tê caniya qirik bidê xarzê xwe, ez ê xîmê binê beriyê tê nêçîra xezala. Lê carê wisa beza bûne xezal ber xilas bûne. Dibe kurê min ji Elo re nebêje, belkî di vî yaşî de ez bêjim erê law, ê ez mirim, ana sonra Elo jî pê bihise zar e, wê dilê te bişkîne, tê dilê wî bişkînî. Heminî tu ji dewsa weledê min danê, ha ji te re ha ji Elo re çi qet tune, xwe ez ê mesehekîkî heramê be. Dibe wexta ku dişine cota, Mihû maça co digire, Elo jî ser sê gasiya dibe, de îdara wanaka her di her tifal bûne, her jî cahil bûne. Dibe Mihû jê re dibêje Elî dibe çi ye? Dibe bavê min mir, diya min mir, xalê min îsa çend sal e me xwedan dike. Soz jî daye min de wê caniya qirik bide min de. Wexta ku wisa dibêje, dibe law îsal çend sal e hûmane êtîm di nava xelkê de. Bavê min hat we xweyî kir hê ser da îsozê caniya qirik daye. Eger ku bavê min bide jî ez nadim. Ê cahil bûne xeberê wana ji hevdu derbasîne bê kullî şey'in şey'in. Heta rawze şey'in e cahil la şey'in. Dibê cahilî tişte nîne. Divê wexta xwe digihîne hevdu da Miho mala xwe xira dike ji Elo mestir ye. Misasa cot bilind dike çal qafê Elo fe Elo jor da ser kelekê ki dikeve xarê da diçe serê zeviyê de divê Elo ketiye wî lehzekê rabe. Gayê xwe eyle dike bala Xwedê ranebû dilî dişewite tê ser cinaze bala Xwedê serê wî şikestiye xûn zaf jê çûye. Serê datîne ser çoka xwe bala Xwedê vücûda wî sar bû Elî emrê Xwedê bi cî anî. Înna lillahî we înna ileyhî racîûn. Ku wefat kir dilê wî dişewite. Divê min agirê kulî li mala xwe xist, min ji bona hestîkê heram yekî nosenê xalê xwe kalo. Xwedê di sona emrê wî de ew kurik daye min lê da yekî me Elî kuşt. Ka ez ê caba xalê xwe ça bidim? Ez bime fira serê çiya û bamiya kevin. Xelkê ji min re bêje nalel bêr şîrê vî, evî çi ye kir? Ewî anê xwe yê kirê, ewî ji mala xwe de. Wellahî dibê Xwedê û mêra dibê şûrê xwe rast girê daye, gotina heqîqî em daîma pere dike. Ez ê rabim, gayê xwe bavêjime cotê xwe bavêjime ser siyê gayê xwe. Ez ê berê xwe me kona de mala xalê xwe. Ez ê ji xalê xwe re bêjim, eger ez kuştime eva ez pêş helû bigirim heyfa kurê xwe ye. Eger ez aza kirime, emrê Xwedê çê biye û biye. Elo çûye îro jî min xwe bi destê re ji xalê min re min xwend. Cemaeta hazir wexta ku cotê xwe davêje sesî gayê xwe ku berê xwe dide malê dem kalo jî piştî mêja sibê sinete meriv çend deqa radize. Wexta ku radizê bala Xwedê bak li konê wî rabû dîrega konê wî şikest. Xewnê da. Wisa ji xewna xwe quloz dibe, dibê gewrê law dibê xalê xwe bi qurbana xwe ke dibê. Qawekê qelûnekî ji xalê xwe ra tije titûn dike. Bîne îro bêhna xalê te wisa teng bûye qudûmê min şikestiye perde ketiye ber çavê min law. Dibê min di xewnê da dî bak li konê min rabû dîrega konê min şikest. Li ber derê kon rûniştibûye bala Xwedê ne wextê dana ye ne wextê cotan e. Miho cot avêtiye sesiyê gayê xwe tenê hate nava mal. Dilê wî teq nade diçe pêşiyê Mihoyê min bê texrîr e. Ka Elî? Bala Xwedê ku çavekî bilind dike hezar hêsirî dibarîne bê xal û çi ji te vê şêrên çi ji Xwedê ve çi. Hal û meseleyê min û Elî hat. Divê law jin heye partiya xar e. Lewra dibê emniyeta jina tune ne. Pişta xwe bi jina girê nedin. Eger çi qender ji we re dost bibe jî wisa dijmin bizanbin ku dijminê we yê en qanî qanî ku kulfeta we ye. Divê law ji Fatêya Qalojna te çiye nava êlê. Wexta te eva îşê hanê bêeslîya hanê kir te lê da yekî notanê Elî kuşte xalê xwe Ûsif ji dinyayê siyê min heval hogirê min xar kir. Rabe hespê qirikê ji malê bikişîne zînê Helebê li deva piştê bixe gema Diyarbekirê li dem bixe gewra xwişka xwe bavêje tekiya xwe law berê xwe bide melmeketekî wisa bira dengê te di guhê min de ne. Her wekî Xwedê elo jî neda min, her wekî min hûn ney jî dîtin, bi heme cîkî wisa dûr bira dengê we bi guhê min de. Lewra jin parçeya xwe re law were pê bixiste wê tanekî min bixe, ez ê bi me sebeb. Ez ê te bikujim, tu li bêh çavê min inda be. Di vê wexta qirikê ji malê dikişîne, elo ku li malê siyar dibe, xortekî wisa tune ne kulê eşîra da, gewre xwîşka xwe davêje tekiya xwe, çavê hêsir bi dilê şikestî ê kir ku divê barê nebecaye nebes bû, xeman di merteba ceres bû, divê barê devê ne di qasî devê bû, divê ja zengilekî 10 kîlo anîbû siyê devê da jî dan rakiribû. Divê wisa bi sêfî li soqa tengeza terka xalê xwe kir. Ew îşe hate serî notanê xiyalekî berê xwe da melmeketeke xerîb. Herek bi herek berê xwe da felekê pişta xwe da oxir. Bira eva neherin. Kalo ma tenê li ber derê konê xwe mala xwe çû hat pêgermo geran lûvan. Fatê hat got kalo te xêr e got agirê kulê di mala bavê te ketê. Got cotkariyê hevalê Elo Miho hatin divê li ber serê cot sarxijemê di Eloyê mizgeftiya Dilagê malê. Qudûm qudret di çokê min de nemaye. Ez nikarim herim. Hela bêje çend dînarê xwedan xêr, bira efendimê xwe ra bêjim lêxin herin hela Eloyê min heye yan tune ciyabekî xêrê ji min ra bidin. Cemaet de hazir wexta wisa dibêje ê derdê cîgerê derdekî giran e, lewra Fatê di dara dinyayê de ew lawik e, dikeve nava êlê û ebrê çend dînarê wey noqsanê xelkê ûzan jî efendimê xwe ra bêjin xwedan xêr, radibin, tiyar dibin wexta diçine be serê zeviya kalo, bala Xwedê mihoyê çi, cotê çi, Elî li be serê cot, bi derbekî emrê Xwedê anî. Têne datên li ser pişta hespê, wexta ber bi kona diçin Fatê diçe pêşî bala Xwedê kurê wî hatiye kuştin. Wê kalo kanê Elo, kanê Gewrê, kanê Miho, kanê Gewrê. Wê kurê me hatiye kuştinê dibê Fatê çi ji te veşîrim çi ji Xwedê hal û mesela. Îca dibê te ew ça kir dibê wele min ew jî zerrê kiriye. Dibê kalo eger tu xalê wan bûyî ez jî qîza xelkê bûm. Îcab ê derse belkî min bigota lêxe bikuje jî. Her wekî Xwedayê Teala di 70 saliya min de jî weled nedabûne min. Min sev hebê notanê Elî dixiste bi qurbana lastîka binê pê miho gewrê. Ka îca Elî çiye sebr qerara me îca bi kê derkeve li welatê xerîbê ez extiyar tu jî kar. Pîremêr pîrejin ka îca weziyeta me dûrima me ê ça bibe. Kalo divê eger Fatê min bizaniya ev şîrî pîrê anê tevahiyê min qet terka xarzî xwe kir der êdî bê tiştê borî. De kalo za merifekê xuyaî ye, serxweşî, dilxweşiya wî, partî xilas dibe. Bira evana di vî halî da bisekinin, em werne ser miho, werne ser gewrê cemaeta hazir, wexta ku lê dixin diçin. Berê wan dikeve felekê, pişta wan dikeve oxirê, welat welatê xerîb e. Diçin dibê zozanê rinda kaniya mêrgezerê jê ra dibêjin, nava eşîrekî. Dibê wexta xortekî ji êla xwe, ji ebra xwe bixeydiya, ji miletê xwe, xwe li merifekî baş bigirta, ew merifê wî ew ê baş, Ewî jî dianî li qarişî wî xortî li weziyeta wî, li dûrima wî, li kemaleta wî, li rabû rûniştandina wî, secaeta wî dinihêrî, ane gorî wî jê re miemele dikir. Lewra însanê niha kor in. Divê wexta ki tîne digihîne xwe, ew axayê wê êlê divê kurê min eger te mêr kuştibe ez ê te ji mêrandiyê te ji mêrkuştinê xilas bikim. Eger te eva jinika revandibe ez ê te ji reva jinê xilas bikim. Eger tu kasibê xeybî ez ê te çend sala xwedan bikim. Eger tu mêrkuja rembazî ez ê û rem û sûr û mertala me te. Eger tu rêcberî ez ê efendiyê xwe re cot, erd û ga û kotana me. Divê axayê min digihêje eşîra Urêsya jê re dibêjin, divê axayê min dibê wele ez jî xortekî ji êl eşîra xwe xeyîdî me, vê gavê ne ez cotkarî me, ne rembaz im, ne filan im, ne bêvan im, tê çend salan min sebir bikî min xudan bikî. Divê ew axa radibe di nava êla xwe de bêşekî jê re çêdike, konekî berazî spî jê re vedigire notanê konê mihacira, de ku wî çaxê konê spî ji kê re vegirtan digot eva ji xwe milozimê xwe xeyîd ye, ji melmeketê xwe eva xerîb e, mihacir. Divê li senefê kona zozanê Rindalkaniya Mêrgezerê, divê wexta ku jê re vedigire, Çend sal arê da diçe, Miho dibe xortekî wisa di kulî eşîra de ne rimbaz û mêrxasekî wisa radibe. Qîzeke wisa jî ji gewrê çêdibe kulê tê di mala bavê gewrê kevî. Bi qudreta Xwedê dibe mewja reş û hetanê kapê gewriyê di gewriyê de tê xuyan. Dibêje axayê wan êl rîstî melayê wan dişîne pey Miho de dibê bira îta çend sal in ku hatî cem e. Ê em nizanin tu çi eslî, lê em zanin tu merfekî zah tergelî, zah baş î. Wextê te jî zewacê ye kurê min. Wextê xwişka te jî mêran e, eger ev xwişka te be, tê dihesîn dibe xwişka min. Gereka tu gunê wê hermetê jî dilê xwe de nehêlî bi piyê xwe de, ew ê hermetê jî tu bidî min. Ev jî cemaetê xwe xilas nake, dibê axayê min derdekî me heye. Hela salekê dida jî me sebir bikin paşê ez ê xeberdanekî ji we re bikim. Xatirê xwe cimaeta wan dixwaze evana îcrê me exe derdekî dî giran heye. Wexta diçe ceng gewrê dibê gewrê dibê keko dibê vana çi gazî te kiribû? Dibê xwişka min hal û mesele ew gewrê bi ser hev da digirî dibê weyla porê min kur bîyê dibê piştî kuştina Eliyê kurxalê min. Piştî ku efendî xwe re me terka xalê xwe xalojna xwe kiriye îca teze mêrkirinek zewacek ji birayê min re nabû. Ez ê kezîke xwe reş yekî jî ez ê spî bihûnim, di heyata dinyayê de piştî dilxweşiya xalê min çê nebe hijabe bira navê mêran min heram. Ew jî dibê hetanî çend sala kuştina kurxalê min kêr nebe, yan ez xwe bavêjime mala xalê xwe xalê min min bikuje, yan jî min aza bike gewrê, wî çaxê xalê min e dewsa bavê min dane lewra xal û cede dibê. Wî çaxê heke rê dîke bira min bizewicîne ku rê nedîke bira ez jî bizame ez ê riyê xwe spî bikim tijarde ez navê zewacê nakim. Cimaeta hazir. Îca ema ne ser Kalo, divê axa ki di gundê Kalo de hebîye navê wî Xalis Axa bûye. Divê du heb pîrekê wî hebûne, çavê wî dîsa zewacê bûye. Xortekî dibîne, xortekî aqil başlî navê wî Ahmed bûye. Zaf xortekî durnas bûye, dibê kurê min dibê tê evî kaxiza min hindî bi xwe bigerî êl û eşîra Ebra. Tê qîza layiqê min bibînîm ev edetê dinya ez ê herim dest. Ev Ahmedê te jî radibe bi qeza bi êla û êlata kona bi gunda eşaîrê dikeve qîza layiqê Xalit Axa bibîne tunene son olarak riya wî derdikeve zozanê rindakaniya Mêrgezerê mida sipê wî de namîne. Sitara libasê li ser namîne, wisa şepirze dibe dibe nosanê erebekî dêlberday. Weta tê dadkeve zozanê rindakaniya Mêrgezerê, bala xwedê xulexula çem û kaniyan e, çivîka xwedê li zozan daneniye, konekî beraziyê spî, konê mihacira xerîbiyê li wî zozanê tenê vegere. Weta dibê ez jî xerîb im. Ez ê herim efendê xwe re bêjim xwe li vî konê mihacira bigirim, ez jî herime cem wan em ê derdê xwe ji hev bikin. Cemaeta hazir wexta qesta kon dike de hetanî wî çaxî jî kulî wexta miho serê sibê li rawnêçîrê bîye ew ê rojê jî tesaduf dike miho naçe rawnêçîrê ew xwişka xwe sekinîne derdê xalê xwe ji hev re gotine bi ser hev de digirîne. Wextekî bala xwe mê xortekî got selam aleykum de wî çaxê misafir dîsa odê wana çît û perdê misafira ayrî bîye. Mihûd bê kerem ke wexta ku rûdinê. Ezet îkram de usûlê ereba hetanî sê rojê mêvanê wana jî neqedin, pirs û siwalê ji hevdin nakin. Wexta Mihûd jê re çayê qawê ezet îkramê jê re tîne. Bala xwe didê, wisa xûna wî dikele ser wî xortî, wisa xûna wî dikele ser dike nake çi tekbîrên xwe nake gelo ez jê pirsim eyb e eyb nîne? Nan jî tîne wexta ku nanê xwe dixwe divê bira qusûrê nenêre. Wele isûla me heta sê roj neqedin pirs û siwalê ji hevdin nakin. Lê divê îro cansixintî ketiye vücûda min de ez dikim nakim xwe zept nakim. Ji min re bêje tu xelkê kê derê tu ji kê derê tê tê herî çi. Ev xorta jî dîrek min dibê ez xelkê beriya jorê gundê Êlata Xalis Axa me. Wexta ku behsa Êlata Xalis Axa dike ew êla ku xalê wî tê de ne eynî. Axekî dikişîne teze cesedê Elîkê pê çavê wî. Xalê wî keve bîra wî, xalojna wî, ew eziyetê pê ra dîtine dilê wî dişewite û hiştira dibe. Divê bira min got ez xelkê fila êlatê me te çira dilê xwe xwest. Divê ez ê pirsa me bikim. Gelo heye tune? Divê welehî ez nas bikim ez ji te re sala bidim. Divê kalo. Wexta ku behsa kalo dike xwe termîn dike ku xwarzî ye lê nas nake. Eger mihûd derbek li ber ketibe, eva sed taqî wisa zêde li ber kalo. Lewra rîspîtiya êlê, rimbaziya êlê, mêrxasiya êlê, talanê xelkê anînê, rîspîtiya wê eşîrê tema bi destê kalo bûye. Eynî hetanê wî çaxî. Dibê dûrima wî çane, dibê wele heyran te nas nakim. Lê dibê hal meselê kalo xarziyê kalo aha çê bû lêla kurê xwe dibê îsal çendî çend sale. Dibê lê xist çû jî xarzî xwe jî dibê efû kir. Dibê niha çiqindar dawet defê me û dawetê me û şayê me û toplantiyê me çê dibin tema êl ji bona xatirê kalo hezmîtiyê dane. Eger bira te nas nakim tu qatey ber çevê êla me ser taq ber çeve. Îca dibê bira te xêr e dibê ez hatibûm merifê me di xîmê binê beriyê de hebû ez ji bona wan hatim me hevdin nedît ez dizim. Wexta wisa dibêje dibê bira tu kê dibê mala te ne çira tu min nas nakî ez Miho me xarzê kalo me. Wexta gazî gewrê dike ku gewrê tê kurê tê di mala bavê gewrê kevî. Tu dibê ya Rebî hîveke li çardana teze ji binê ewrê asîmana derketiye. Çav gewrê dikeve dibê heyran tu li mala min ke dibê ez dûr geriya min nêzîk dît. Ancak oxûnê Xalis axa gewrê xwîşka Miho xwarze kalo dilê xwe da. Kurê malxiraba nabêje ku ez hatime ji bona Xalis axa qîzê bînim. Serê sibê du roj sê roja îzna wî nade ser guhê wî dine terekemilkirinê hespekî Miho jê re hazir dike. Efendimê xwe re bêjim îkramekî bol ji jê re dike xatirê xwe dixwaze berê xwe dide melmeketê xwe lê dixe tê Xalis axa dibîze qasidê xwe dişîne pey Ahmed kurê min dibê te qîza layiqê min dî dibê axayê min dibê qîza layiqê te min dî dibêja min ça dikî dibê kê bû kurê min dibê axayê min qe behs neke dibê xwişka ka Miho xarziya kalo gewrê li zozanê rindalkaniya mêrgezerê Li nava eşîra Qureyşiya dibê li zozanê rinda kaniya mêrgezerê konê xwe vegirtine ancax min layiqê te. Rîspîkî wê hebîye navê wî Emê Zerê bîye. Xwedê cimaetê razî be de camêrê jî çiye berê mehşiyeta Xwedê em hajê tune ne. Dibê kar û îş emelê wî dewamlî fesadî tevdanî bîye. Divê wexta ku dişîne pey Emê Zerê, Emê Zerê ku tê cimaetê, divê Emê Zerê xortê ku min şandiye, qîza layiqê mirîtiye, xarciya kal û xûşka Miho Gewrê Zozanê rinda kaniya Mêrgezerê tevdîra ser tiyarê bibîne, şeker şelbetiya ev edetê gurka çiye tevê qelend ez herim ewana texsîr nake wê binemida. Hey divê mala te neke. Tu herî, kalo jî vira bimîne, ka heqê Xwedê nîne, te mêr. Miho lê xistiye kurê kalo kuştiye lê xistiye çiye tu zanî rîspîtiya êlê û heta roja îro çi bela ev ser êlê de hatiye li qarisî xelkê kalo ew bela dane defetkirin. Îca dibê em ça bikin? Dibê em guhê kalo pê naxin. Eva yek. Em şeker şelbetiyê filan jî naçin du du. Bi ev astina dinyayê jî em naçin sisê. Ez vê niha. Em ê wî çaxê ji kalo re jî bêjin extiyara heyfa kurê xwe nikare hebe. Bira dilê kalo jî rehet bibe heyfa. Hazir wexta wisa dibêje loka. Em ê zerê de tevdîra siyara bibîne. Ser ser siyarê xalçê û bavçê efendê xwe re bêje li hevdê sol dike. Û serê sibê wê bajo ser konê Miho ne tabî êl pê hisiyaye, xelk pê hisiyaye wê ku herin be derê konê Xalis Axa cêbar û cîran e. De du heb kûçikê Fatê jî hebûne dewamlî li milê xwe kiriye ji xwe re çûye ser kanî ema wisa li zeviya xwe riya kurê xwe nêriye derdê gewrê re ji derdê Miho re ji derdê kuştina kurê xwe re hema wisa gotiye ji derdê kalbûna xwe û tenêbûna xwe û xerîbbûna xwe û hema wisa dibêje, Hero êl, qîz, bûkê êlê bi rex dikevin di ber dilê wî de tê, hinekî di ber dilê wî de tên kûskî û jê re tije çin tînî dinin mala wî dikene bin milê wî. Delalo kalo zozalê rindakaniya mêrgezerê dikin delvê navê Serê sibê tu mala xwe bê min ê kinê Eliyê xwe şûşê ji xûnê daye tarê. Elemana deşevdo eke divê bê xîretiya malê qebûl bikî rabe hersê dilaqê min berdeyî. Fatê ji te re nabe kemanî piştî vîsî safê anê Fatê wê berê xwe bide mala bavê kalê min kalo. Ax bavê min kalo. Ez serê Fatê bi qurba te yo de kalo. Ax law ey law law ey law. Fatê digo de lo lo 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 de lo lo. Lo lo kalo zozalê rinda kaniya mêrgezerê dikin delvê barî. Emê zerê bi serê xwe li saxa îro sêroye şêr bi şêrek danî. De kemerê xwe li zozalê rinda kaniya mêrgezerê miho bi kurê gewrê Fatê. Êja vê sivengê gewra xarcayê hate bige ji xwe re bîne tê xeber malê. Heke tu vê bêxîretê wanê qebûl bikî, êja rabe hersê delaqê min berde tu ji min re nabî mal xwe Fatê ji te re nabe ber malî kalê min kalo. Ax li welatê xerîbê tenê mayê ber mirazê hêgewê. Elaw elaw Axê ne do li dinyayê de min hola. Qey xeyreta te dine kalê min kalo. Ew rimbazê min kalo. Delaw helaw Te cîgera dayika xwe nîxalê elaw. Cimaet wata ku sa dibêje kalo serê xwe radike ew Fatê li ser hev da digirîn bê Fatê min tu tercûbe kirî heger destê min xas bî min bibîya min ê roja ewilî lê da yekî nosanê min hov kuşta. Îcar ji min re bêje te gotina anê ji kê sa kir kê jî. Li ser ev ra dibî kesîretî dore xal nêkirê pêş dîkê êlê ha de derê konê Xalis Axa jî civat. Dibê Fatê rabe qelîna min tije ke, bastonê min jî temîz bike, darima min jî temîz bike. Bastonên bide destê min ez berê xwe me civata Xalis Axa. Wê serê sibê herim dora. Divê heta bi sibê jî Xweda Xweda jî wisa mezin e. Hetanî deh derya nede vekirinê nîvê nîv pencerî jî nabe girtinê. Lewra Xwedayê rehm û keremê ye. Kesê bêkes daye. Weda kalo radibe ku berê xwe dide dîwana Xalis Axa de berê wî çaxî di serayê de ê ciyê mêra kirşe bûne. Daîma di dîwanê de yê re kalo hince wexta derê dîwanê vedike, guherîn bi cimaeta Xalis Axa tevê cimaetê dikeve berva radibe, Qaweciyê Xalis Axa cê ra qawê tîne, ezet îkrama wana çi eviyo sohbeta wana derbas dibe, kalo li cimaetê dinêra dibê Xalis Axa Xwedê xêr bike, Xwedê bimbarek bike eva çi def e, çi dawet e, çi cîvat e. De haşa huzûra we mêrikê fesad dibê guhê wî yek li xerbê dinêre yek li şerqê dinêre eynî nosanê guhê kera. Wexta ku dûr ve qerar tûkî nanê tevî yekî mêl dikin yekî pêş de didin. Divê emê zerê di dîwanê de biye, divê wexta ku wisa guhê xwe didê bala Xwedê ku wisa xeber da, divê dizvire ser kalo, divê kalo Xwedê ji te razî be, Xwedê heyfa Elî li erdê bide hildanê, divê niyeta me ew e ku em axayê xwe bizewicin. Divê belkî axayê me biye zavê teze riyê wî nagire tu cîyaşlî. Divê Xwedê bimbarek pîroz bike, zewac divê wacibeke, sunnet ane jî. Sunnetê Resûlê Ekrem pêk were diha çêtir e. Xwedê bimbarek e. Lê lakin zewacê re jî divê emsalê hinkûvî şert û şûrtek heye. Divê we qîzeke layiqê axayê me dîtiye ku sibê zuriyetekî başî pê bikeve Nûrxanê Xalis Axa vê êla hanê ku civata hanê îdare ke. Divê Xalis Axa, divê kalo divê. Ez zanim Xalis Axa xeber nade, divê ancax me layiqê Xalis Axa xarca te ye gewrê xwîşka Mihur Zozanê Rindaka niya Mêrgezerê. Divê hal û meselekê min Xalis Axa aha derbas bû. Xalis Axa ew qender te di ber de îş kiriye lewra mêrikê torin divê emniyeta wî tune. Divê îro jî mesela holayê hatiye ber kaşo, divê ez ê herim bi def edetê dinyayê bi def, dawet, dengbêj, hêlemêl filan bêvan ez ê herim dawet bikim. Min jî got kalo di ber te de ew xwe îş kiriye em ê ser siyarê tokin ji miho bikin em ê heyfa Elî jî em ê gewrî ji te re bînin. Ê got xwest ku bi rîstî nebin çi axa dikane riya xwe de jî herin. Tu nebî di wextî de jî di ara kalo em ê zerê de îş derbas bûne Emê zerî jî çavê wî lê ku asara kalo carekî dinyayê. Ê vê Xwedê silametiyê bide xwe gotina te dahay oxûne weta Xalis axa bi gotina te kiriye Xwedê silametiyê bide xwe min yeke wisa ji Xwedê dixwast ez teze bi ser cî wî va mame eger ku min bizanbiya ku min biqedanda welat dûr nebiya bi ser piştê hesta min biqedandiya ez kal extiyar nema xwe ez ê jî bi we re bihatama ê wexta çûye jî Hûn ê herin serê wî jêkin, hûn ê ji min re hediya bînî bira ku li kevera Elî ji dilê min re be. Ez ê jî herim Mizgînî îşe me Fatê ki ez Fatê em îşe pir heta. Wexta xatirê xwe cimaetê dixwaze, divê ku min biqedanda ez jî sibê were bihata me. Du heb xort kevne bin min ê kalo, wexta dertine derê dîwanê xelk dizivirin mixara me. Bi xwe digrî dirovîne dibê ya Rebbî. Bira dengê kalbûna min bira bi rehma te de were ya. Wexta diçe cabê de gewrê Fatê bala Xwedê Fatê raneze qêrîneke wî li erde yek li ezman e ji derdê tenêbûnê ji derdê cîgerê ji derdê kuştina wextan. Divê Fatê rabe yasaxekî ji min re dayne. Tîmarekî bide zerdikê di kapa de berjêr bike, darima min temîz bike, beriya şeveqê deng li min bike, ez ê rabim. Ez ê li hespê siyar bim, meydanekî dida me zerdikê, hege aqilê min ji rimhejandina min, ji zengiya min, ji zînê min birî, serê sibê ez ê herim, hege aqilê min jê nebirî, înallah we înallah raciûn, em ê ey bikujin, we nevira jî ez qebûl nakim, ez ê jî xwe me kuştinê xilas bikim. Kalo wexta wisa dibêje destê yata jê re diatîne. Dibe wexta ku kalo radizê şefeqê Fatê radibe Ava destmêjayê hazir dike, tîmarekî destdardikê di kapa de bejê dike, darima wî temîz dike. Deng li kalo dike, kalo radibe li hesta xwe siyar dibe, du rikaet sunet nûj dike. Divê Fatê hela ez hesta xwe siyar meydanekî cuda herim were hela aqilê min siyarbûna min rimhejandina min dibire yan na. Wexta ku hesta xwe siyar dibe kulê tê di mala bavê kalê min kalo kevî rimbazekî wisa tune biye. Rimê di destê xwe de dibe tîne nosanî tîremara ê dikeve binê zînê zerdikê, dikeve binê zikê û xwe davêje pêsîra hestê, texmîn dike ku rim tênê de dihêje egîtekî wî çaxî tune bûye. Radibe tê, dibê Fatê çan ez dê hey kalê min kalo dibê ez qesem dikim bi Xwedê min wet wî teze tu 35 salî li ser kevna genciyê, li ser te ketiye şingînê darê darima semtê Kosemisiya, Qêrînê lawê bava tu cerda erebê unis tînê binê beriyê tînê li ser te cer dicûle tu remê di destê xwe de dibîtî. Bê wextek wisa dibêje peya dibe secda şukrê dibe elhemdulillah dibê ya Rebî quwet qudretek te ez karim herim. Dibê Fatê zînê li ser pişta hestê dayne ne dibê rin û ewê min jî bila li ser pişta hestê werine girêdanê. Dibê efendimê xwe re bêjim Tu li ber derî jî bisekine, divê kê gavê quweta Xalit Axa bi siyarê xwe ve ji nava êlê derkeve tu dengî neke ez ê para we xêr. Bila kalo ji xwe re di hundir de bisene Fatîh jî tê ez hemdê xwe re bêjim ser hev de digrîn divê kalo wesiyetê te gotinê te çi hene? Divê wê çi hebe? Eger ez mirime tu mayî ber mala xwe. Êdî wexta te nêrkirinê filanê cî nîne. Bila Xwedê xalisa gotina wî tevlî neke. Care dinê gêrê zivirê kalo dişte xwe dibîne hişyara. Oxir be wey oxira xêrê. Xalis axa Xwedê bimbarek pîroz pê û par bike. Gereka te ji min re jî bigota. Divê kalo qusûrê nenêre te êvarê got ez naqedînim ka me got qey tu naqedînî. Êrî her wekî meşte re gotiye ew êrî tu diqedînî. Ecî xweş bibe em riya xwe biqedînin. Ê êl êl şivan û gava rastî me hatin bira bêjin siyarê Xalis axa efendê xwe ra bêjin çûn bi def dawet bi dengêj filan. Dibê wexta dizvire ser siyarek siyarê xwe dibê hekiyê kilama dizane bira qaydekî ji me ra bêje. Kalo jî dawiya siyara sekinî hat siyara dinihêre dilê wî kewte dibê hey hîî dibê evanayê here ku miho bikujin gewrê jî ji Xalis axa ra bînê evana nîne. Hey dibê tamareke xalê di xarzî de hebe 300 siyarê aha bajone ser gereka mineta xarzî min ji wan tune be. Ev em nê xwe ra bêjin. Divê Xalis axa ka em çi kilama zanê em nizanin divê. Bira li qusûra me nenêre. Divê Xalis axa evana genc in. Kilama nizanin. Yê kilama zane yaşlî başlî emê zerê. Bira emê zerê qaydekî ji me ra bêje. Bêhna siyara xweş bêje em jî biqerin. Ê xwe çavê wî jî lê ye ku bavêje siyê emê zerê, emê zerê jî bavêje siyê wî. Hela hê emê zerê ku nehatiye kuştinê de û derve kuştinê bî. Wata dizvera se emê zerê Xalis axa dibê ji me re kilamek bêje dê mala te şehîd be. Dibê îsa çend sal e ev li siyê êlê me em dînarê hem teqe dîtiye min kilam dîtiye. Dibê ez çi zanim. Lê dibê kê dibê dengbêjiya kalo heye bira kalo ji me re ferdekî bêje. Ê dibê Xalis axa gotina emê zerê ye wê avê te siyê min de ez jî nabêjim. Dibê Xalis dibê kalo wexta ku avêtine siyê te tê ferdekî bêjim. Divê Xalis axa tu zanî kalbûn tiştekî noqsanê meriv dikeve halê sebiyê. Lewra kêmasiya aqil çêdibe. Divê ez bêjim jî îro musîbetê dinya hatiye serê min belkî aqilê min mişeweş bibe, gotinê min toqşimîşê xelkê bibe, ez jî wê qebûl nakim. Hege hûn ê her heqaretê min qebûl bikin paşê ez ê sera. Ez nizana ez çi bikim. Divê heyra hema tu ji me re jî kufirî bikî ji me re bidî kêra jî em qebûl dikin bira kêfa siyara xweş bibe. Divê derdeng li siyara ke bira hereket bike. Xalis axa weta dide pêşiya siyara emê zerê dawiya siyara sengine kalo jî ji orta siyara sekine wê perde kilam bêje ka hala çi ji emê zerê re. Kalo digo dilalo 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 La la mo la la Sibeye dilê min ê ji dilalî bînê bi zozanê bi zakaniya bêrgezê dikeve dewanê çemo dikanînê La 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 talanê delbêşiya galo tinînê Ela vê yeka wanê bi kalo re meke mecirînê Hege tamareke xalê di xarcî de dê wê 33 tamarê mêranê milê xwe de bicivînê. Wê xwedî vê siyara re bigihîne. Wê siyarê Xalis axa li ser xalê xwe de bizanîne. Wê rimeke li serê dinê derfesadê bixe law. Di jinê te ne wê jina te bi cû li xalê xwe re bîne. Xwedê kurekê jê bide kalo dezê navê daim Elî. Kedera Elî delalê malê kedera ge giran e bira di dilê kalo re nemîne law ey la o o El weladê xerîbê tenê maye defa dê Ez çavê xwe li kêleka xwe digerîne bê qimo bê lêzimo bê bava bê ewlado hey kalo Ax de kalê li kalo. Dibê wata kalo ku heva ferda anê got, Notanê tolomekî li serê dilê Emîr Zerê mêrkê fesada têxê xalê li ji vir re ceh Xalit Axa dibê Xalit Axa dibê min ji te re got Fatê aha got te ji min îna nekir îcarê kalo eva ferda anê ji min re got heqê Xwedê anîne dibê mala te neketo dibê ez pêşiya siyara bûm dibê me muhebet kir min zanibû kalo tiştek got lê dengê ferdê wî nehate min de min ji te re negot ku çi gotiye jî bira ji min re be. Ez wê diçim xarcî wî dikujim, xarca wî jî ez ji xwe re tînim. Nebê tu qelpê kalo dişkînî. Mêrik pêşî jî usra xwe dime xwe. Me bi zorê kilam pê dane gotin. Wexta kalo bala xwe dê ku şîkatê xwe pê da dike, kalo diçe dibê Xalid axa, bi ya emê zerê bîya esas ez gund bi we re nedabim. Îca wexta ku ez hatime, îca ez bala xwe dimê hûn elehiyê min de xeber didin. Wexta hûn hez nakin ez ê bizivirim. Li devê hespa xwe ez xwe wexta gêrî ku dizvire, Kalo taxa bala xwedê kalo zivirî dev emê zerê re dixe ser dibê tê pey du siyara pey xebra kalo dike. Wexta ku du siyar pey kalo dikeve kalo gêrî dizvire oxir be wey oxira xêrê dibê Xalo taxa heyran dibê. Dawet duduyan e gir bi hemiyan e. Divê heyra niha em ê xarcê xwe ji te re bînin xarcê xwe dikujin dilê min rehet be niha ev emê zerê dawet çî xwe ne. Divê gele siyaran a heçiyek wek miho jî kuj temiya min li we be nekujin tesmîlê min bikin ez se destê xwe serê wî jêkim efendê xwe de xûna wî fir bikim kul kedera Elî ji dilê min der. Lewra divê belkî ser siyara dilê xwe de, belkî girtin divêven kuştin, qene tesmîlê nîbê belkî ez xwezî xwe ne. Hey cara ku sa dibêje ew beledê pêşî çûbîye konê Miho ew jî pêşiya wana belediyê dike, cimaeta hazir wê dîsa bi here ser konê. Hey cara Xalis Kalo jê tirse dibê gelo konê Miho dûr ma nêzîk ma, Notlanî meriv deşta Entabê keve, efendimê xwe ra bêjin jor de çiyayê Qilîjgê dûkê ra xalê ser deşta Elaş girêde. Li deşta Entabê wî xortî pirse Ahmed dibê kon nêzîk ma dûr ma, dibê kalo em derkevine serê vî çiyayî wê kon pêşiya me were xuya. Rojî devîdevê esrê ye. Dişirmîş dibe ê Miho tu li mala xwe yî, tu li mala xwe nînî, gelo tu merfekî baş î, tu baş nînî, tu rimê dikarî biqefilî, tu nikarî biqefilî, tu bi tevdîr î, tu bê tevdîr î, em ça kin ça nekin? Dişirmîş dibe, taşirmîş dibe, dibêje Xalit axa dibê, Xalit axa dibê, tu bi ya min tîr salixa, Dibê ser siyarê herebaşê, xalçê û bavçê efendê xwe ra bêjim, serê rê û dirba ji dê û bavê xwe ji wetanê xwe qetiyane xwe pê girtine riya du siheta jî li dora konê miho dewrî teqîbatê nobetê digerînin. Kêvîka Xwedê jî bi ser wan ra derbas be baskû tê eva ser siyarê hanê jî îro çend roj e ketine va rê û dirba ser piştê hesta aciz bûne. Salixa dibe esir tê mala xwe mihor dibe sibe çera û nêçîrî. Em ê îşev li vira îstirahet bikin serê sibê bajine ser konê wî belkî li mala xwe jî. Divê em ê zerê tu çi dibêjî dibê xal sahib ya min be em ê îşev bajine ser. Bê ger ez siyaran û gotina em ê zerê kalo dibê mixalifê hevdi diçe hûn çi dibêjin de siyara ra rind hat. Divê sev antîke ye. Divê gotina kalo ye em ê îşev li vira îstirahet. Yar bila ji xwe re îstirahet bike, kalo dibê Xalit axa dibê aha nabe, ji vî tiyarê hanê re lazim e nobet. Ê dibê kê nobetê bigire dibê gencek nobetê bigire nabe kê jê re lazim e emê zerê îşev nobetê bigire heta. Wexta dizvire ser emê zerê, emê zerê jî dilê xwe de dibê ez îşev nobetê bigirim, dibê kaloyê di nava xewê de lêxe min bikuje û bêje ku min tiyarê min xwe hat. Divê Xalit axa dibê ez kal, extiyar, efendê xwe re bêjim ez bînim ku ez nobetê bigirim. Nêja dibê kê nobetê bigire dibê ez çi bikim? Kê nobetê bigire bikim. Xalit axa dizire dibê kalo divê tu îşev nobeta me bigirî çana. Ê dibê heyra min zanibû hûn ê hema bizivirên bizivirên îsa wê serê kalo safî bibe. Ez ê îşev nobeta we bigirim lê lakin ez ê gazî teleb ez derkeme serê çiya wê mesela konê min xwe were xuyanê. Ka gelo gotina belev e yan gotina belev e? Wexta ku siyar dibe bi serê çiyê dikeve meş'ela konê miho xaricê xwe wexta ku deştê pê çavê xwe dibîne dilê wî dişewite û dixwe. Wisa dilê wî dişewite nostanê ku di bîstekî daniye ku Wêde son Xalidîye jî miho re xeber nede hetanê Xwedê ji wan re miyeser bike emê zerê Xalid re xwe. Divê wele ez ê herim. Eger ku hundirê konê xwe bûne ez ê meydanekî didim bidirê kon re herim werim. Eger min hisiyane xwe hisiyan ne hisiyane ez ê li xariçê wana bikin ferdek kilam bêjim neheqe wê min bihisin. Gewrê were ez ê jê re bêjim bira malûmata min e. Hunerê Miho ew ê şevê dereng ji rawnê kîrê hatiye ew xûşka xwe aha sekinîne dîsa behsa xalê xwe kirîne derdê xalê xwe re qerbî kirîne. Me yeke çandiye serê xalê xwe, xalê me mal welatê xerîbê çandiye. Kalo wexta li ber derê kon de meydanekî dest zerdikêk derbas dibe, qêrîn ji gewrê dibe. Wî lê xwişkê çi bû lê mala tineke. Destiyarek li ber derê kon re bi manegiyê re xar û lez bû. Divê min siyarbûna siyar bazdana hestê divê eynî nostanê xalê min û hesta xalê min. Lewra dibê qêrîn ji me re. Dibe gewrê divê ew ê ku pêlekî ewilê hate vira Ahmed xelkê êla Xalit Axa. Divê me salixê xwe jê re da biheqiq ewî ji xalê min re gotiye xalê min te ew nedayî ji bo min hatiye. Divê weleke ku ez nizanim. Deng ji kon çê nabe kalo cara dinê ku dêrî dizvire gewrê ji dertê derê malê ku dêrî dizvire meydanekê dinê cara dinê ku dizvire gewrê bala xwe dê tim hûne sîne xalê. Yerin jê tê dê keko dibe xalê min. Ber derê kol sened dê xalê min meheqe xelkê kevir da ser pêşa wî miho ji bo wê kuştina te hatiye dibê. Dibê ji bo wê kuştina te hatiye. Dibê emegê dê û bavê min şîrê diya min li te xiram be. Dibê tu ranebî li pêş xalê min ceng û herbê nekî bira te bikuje. Xwîna te dibê lê helal be bira heyfa kurê xwe hilde. Xwişka te ji pey kurxalê xwe re li pey birayê xwe re li dinyayê nas dine. Ez ê ji xwe bikujim bira em bêmira li dinyayê ye. Xalê min gune ye. Ava bala xwedê dengê kon çê nebû. Xalo li qarişî kon sekine wê ferdekî ji xarziya xwe re bêje ka hela wê çi jê re bêje. Wata vê ferda Ahmed bêje Tewîn gewê tê Baroje pêsîra miho bê keko min ji te ra nego xalê min e. Mala te me kedo dibê siyar aha tokên dibê. Xwişka min dibê, Kurê min lê bûn dibê sona kelîmê xwe ra got qam qudûmê çokê bavê xwe Elû. Wisa dike ber derkeve derê kon lê xe min bikuje kon cî dibê rih şirîn e. Ez ê hema di kon da min bira were min bikuje ez zanê ji bo kuştina min hatiye bila min bikuje. Heta wisa dibêje, Divê keko edetekî xalê min wisa nebê, heke ku îskana ava sala yekê îskana qawe yan tarî nanê yekê bi xwe kêwê sifra wî naxe. Divê ez ê qawekî çêkim dayme ser fîncanekî feyfûrî dayme ser tablekî pêş xalê xwe ve herim. Eger xalê min qawe ji destê min girt, xwe girt. Eger ku negirt, em ê gi dê û bavê min li te heram bin, qarişê xalê min ranebe ceng û herbê neke bira destê xwe serê te jê ke, xwişka te ji xwe bikuje bira heyfa serê xwe hinde lêxe. Ev xelk kevira bi dest te pêşa. Gewre radibe qawekê çêdike, kalin jî beklemiş tê ka gewrê were cem, çavê gewra xarca xwe ramîse, xarca xwe bibîne, îsal çend sala te nedîte, ew jî wisa digrî kela û tije dibe, beklemişe xarca xwe dike. Gava qawe hate destê destê padîşah kalo qêrînekî dê notanê qulingê nîsanê dibê law qe ime qe imita bi xalê we nehat. Demekî Emegê li tema çû boşê da. Weta wisa dibêje zarim gewrê diçe, qawe deste wa dikeve gewrê dayimîş dibe xwe ve diçe, hestê dihêle tê serê datine ser çoka xwe bi ser de digire çavê radimîse, eva jî ayqlemîş dibe dest û pê xalê xwe radimîse. Efendî xwe ra bêje min serî da şah ji we ra gotiye, eynî wisa ji gewrê ra dibêje. Divê law gotina Emrîn Zerêdî ya Merî îşe bar çûta ser konê Miho. Min got gelo Mihoê xarcê min li malê ye, li mal nîne, gelo bi tevdîr e, bê tevdîr e, eva jî sirt gel kurê xelkê ne. Gelo em muwafeq bibin, muwafeq nebin? Rabe law, niyeta min kuştina we hebûya min ê roja roj hûn bikuştana. Law dibe xalojna te jî maye, çavê li rê maye. Niha gelo meraqa dike, gelo hebe tune be, em xwe bigihînê negihînê, gelo wefat bike, emrê Xwedê bike neke. Lê dibê law rabe gazî min hû bike, min son xwariye, xeberdana min jê re tune ne heta anê Xwedê ku muwafeq bike, em ê zerê xalo tawe ku wer nekuştin. Bijî rabe gazî mihû ke dora konê xwe siv cî agir dabe. Mirariya sahetê gumegumê deh cî agir dabe. Mirariya sahetê gumegumê dibegê qawê were. Ez ê jî herim deng li xalita emê ji derê bikim we serê xwe rake em ê werin vî agirî bibin bira hinekî qudûmê wana bişkê law bira çav agir bikeve bira gotina xalê te law di ser gotina emê zerê bike. Evaka dest û pê xalê xwe radimiste bi ser hev da digirî, çavê xalca xwe radimiste, ew çend sal e terka hevdê kirine, derdê xerîbî derdekî zaf giran e. Efendimê xwe ra bêjin gewrê dilekî şikestî ku dizvire, karo jî ku dizvire nava siya re eva deng li miho dike, van kelîma ji miho re dibêje, evana radibin li dora konê xwe deh ciya agir dine dada. Avacê diçe, daldikê dikişîne nava hespa, topekê derdora siyara diçe, çi deng li Xalid Axa dike. Xalid Axa mala pêş şevî tê li serê xwe rake, îja hinekî tirovekê bigire, zimnê xwe re bêje ez kal û extiyar ketim filan. Axa bi serê xwe radike, dibê kal û qeeqlî. Îja tu serê xwe danî ez hinê nobetê bigirim, dibê Xalid Axa nobeta me dibê tarzana min mewzûbas nîne. Divê deng li emê zerê bike, minî ara minî wî tune ne, ev em nê xwe ra bêjin. Em rabin, bi serê çiyê kevin, gotina bele ku em serê çiyê ketine konî wiya bihata xuyanî, gelo bele rast dibêje ya rast nabêje? Hela em jî gîzlî cê herin, hela em konî wî dibînin nabînin, ka li ser çi tevdîrê ye, ka heye tune ye? Wê karo tu eqilî wele tu rind bêjî, evana radibin hersê wate ku siyar dibin serê çiyê dikevin, rengibê xwe ra bêjin. Xalika we bala Xwedê meş'ela konê miho tê xuyanê deh ciya agir dada, riya sihetekî gumegumê dîbegê qawê têne kutanê, ding dîbegê qawê tê. Wê Xalid Axa divê tevgera Emê Zerê kira te îşev behişta ser konê wî. Yê silamet ew ye ji mala xwe nehat. Divê mala te şewitû deh cî ye her cî ki hema wezîfa deh merifa bibîne dikin sed meri. Eva îşê sedî dusidî nîne. Salixa dibê serê sibê şan rawê çi bê dibê kalo tu dizanî dîsa tu tiştek ji me ra dişînî şûyê. Ev emê xwe ra bêjin dibê bira be xalo ta Xwedê silametiyê bide ji me ra miyeser bibe zav rind e. Lê bi salixa dê meraqê nekin serê sibê çi rawî çi. Bihîstina ku me bihîst. Ewana ke gêrî dizvirin, xwedî neçoke emê zerê jî dişkê, ê Xalit Axa jî dişkê, eva cabê dine siyara jî me tiştekê avîtiye pêpiştirûkî dikeve nava siyara. Hinek dibê em çira xwe pêş ve bine kuştinê, em çira hatine, ev hemû xwe ra bêjin. Polayê dikeve nava siyara, sibe zelal dibe, siyarê ku siyar dibin, Tafewne xwe ra bêje wê bajone ser konê Miho. Xalo dizvire ser Xalit Axa, divê Xalit Axa û giraniya me êvarê dî kesek tune ne. Yalanız divê. Eger dawet be, eger şayîlixî be, eger toplîlix be divê rexê gundekî ketin dengbêj kilamekî bêje, divê miheqeq gundî tema dertêne ser xweriyan ber deriya tema lê sêr bikin. Divê ew giraniya me dît kesek tune ne. Hela ez qaydekî bêjim çi hebe di hundir de wê derkene berê malê em ê bi ordixê ya wana bipirsin. Çend hebin em ê pê bipirsin divê. Eger divê li mala xwe nebûne jî ev em ê xwe ra bêjin, em ê bajine ser konê wî. Em ê gewrê hildixwin. Wele kalo tu rind dibêjî. Kaloyê xarbekî ji gewrê ra bêje kara çi dibêje. Kolê min xwe xandê min serê kona me girtine Tu xalê xwe bêde şop û sabûna Helebê lawa li dora serê xwe gerîne. Bêje xarzê min abra meraxa meke şayişa mekişîne. Qerigê malê bikişîne deng û berê qerigê çilo çepa mişidîne me veza dare danimê zenda xewletîne. Herdîne siyala ra bigîne la siyala bi serda bizmirîne. Lawa xwe de sane dewsa sanxaye wê orta ocaxê eme zerê mêrge fesali de ne bi qayne gewrê de gewrê Ax xarce xalê xwe lawa Te cîgera xalê xwe anî xalê lawa de lawa. Wexta ku vê kelîme anê dibêje, Hemî serê dizvira ser Xalit Tawa dibê, Xalit Tawa dibê. Kalo dibê ev kelîme anê gotin, Divê hemî serê dibê xilasbûna te û dawiya te û fesadiya te hatiye. Çi ji destê te tê texsîr neke. Me rê da cemaet me va kes bê kilamekî vê yê mezin dîsa tu dinbêjî. Ez vira kilama dibêjim tu bê toşmîşê min kiriye. Qardaşê min kî vere toşmîş çi ji destê te tê texsîr neke dibê. Xalit Axa dibê ew siyarê ku me êvarê ditin kesek tune ne. Yalan ez miho tenê wê siyar bû. Bêje siyara bi ez cihî cûn dikî. Ê siyar kulê tê di mala bavê miho kevî. Li kulê eşîra da rembaz û mêrxasekî wisa tune ne. Xarzê kalo ye. Bi xelk rema bavêje rind napaxa zînî wî dikeve dikeve binê zikê hestê. Notanê qutîtkê kulê notanê gurê şilatê xwe diçe pêçirî. Xwedayê min teîla li jorê şiva min a wê li jorê teqdîrê xwe bibîne. çûye law miho di dewsê de ji kalê re dimîne Law tamareke xalê di xerc de be 33 tamarê mêranê di milê xwe de bicivîne. Xwedî be siyara ra bigîne siyara bi serem da bizmirîne. Remeke li serê dilê Amêzderê bêke fesad bike law. Niyeta Amêzderê wer û to cadê xalê te dinyayê biqelîne. Di jinê wî hene jina wî ye piçû ji xalê xwe re bîne berxê xwe lê kureke jê di xalê te de. Ez ê navê wî daim Elî. Welî kedera Elî belkê di dilê xalê te de nemîne werê rimbazê min xazî. Egida efradê xalê xwe xwendî. Bi tenê mayê li welatê xerîbê de fatê. Ka min xwedimê şokê bavê xwe helo. Wexta vê kelîmehanê bêje kulê tu mala bavê min xwe kevî, li kulê eşîra de xort rimazekî wisa tune, mehfeza darê darimê li zenga xwe dilefîne, Qardeşê me xwe zîn li ser zengiya disekine, efendimê xwe ra bêje meydanekî de zerdikê notlanî xwe teyrekî xoroş bibe nava siyara, emê zerê bi du siyara ve qorim dike ji nava siyara derxe hespê wan de pêşiya. Siyar dîsa tevê hevdu dibin dibê Xalit Axa û lê bêje siyara bira cih û cih bikê ê siyar kurê xelkê ne sê hev hate kuştinê çav xwînê ketin kê xwe da kuştinê ê wetanê benê nîne pîşton qerebîne xerê xwe de ber kendalekî gulekî biavêje ev hem yekî kuja dibê evana tema rim û şûr û mertal in kê dikare xwe de pêsîra hevdu efendê xwe ra bêje xwe hevdu bikuje. Heta ku wisa dibêje, Siyarê ku cî dirêj bike tune bê xalika bisere ev ê ferdekî jê re bêjin, belkî tê dişe em lê têne hevdu digir wê ferdekî jê re bêje kalo ka elaja wê çi jê re bêje. Xwe dibe siyara ra bigire siyara bi ser xwe xwe va bezmirine. Romeke li serê dilê xalê ta meleke bêaqil bixîne. Îsal û çend salê xalê di temama emekdarê xalê ta da ye law. Temamî başî ye li dinyayê tişte nîne. Orta ocaxê xalê ta li dinyayê bi tesîne. Law bijîne Xalit Axa hene Xalit Axa wê jina wî ye piçûk wê simengê xalê te ye wê jina wî ye piçûk ji xaricê xwe re bîne. Xwedê ewladekî kurî bide xaricê min re. Belkî kulî keder alî di dilê xalê te la nemîne were rimbazê min xwedî wê wê. Egîdê Evlalê min xwedî Xwe yê xîre me xwe xwedî Serê min qurbana te wilo law Li welatê xerîbê tenê mayê defatê. Serê xwe jave sar bilind ke law de law. Îsal çend sal e te cîgera bavê xwe anî xayê. Derdê cîgerê pirsetin e lawa te lawa. Efendî, wexta ku vê kelîmehanê dije. Kurê tê mala bavê Miho kevê qetil dê siyara re digine siyara bi ser hev re qurûm dike, xalê xwe qurûm dike ji nava siyara derdixe feqîr fiqara xwe digine destê kalo dibê eger tu me kiribe jî tu ne kêk bê. Mira çavê çoyê çoşdê me li hor dirba nemîne ez hemdê xwe ra bêjim. Ava bava xwe dê eşaretekê xalê û gotina xalê jê re tune, Ehmed bi hespê xwe peya dibe nûtanê qulingekî nîsanê, rima xwe dikîne ber destê xwe, dibê xalo dibê tu jî lêxe min bikuje bira ez bi wê reş nêmecem xalo. Zêrîn ji kalo tê peya dibe dibê law ez 100 hebê nûtanê Elî dixime qurbana lastîka binê pîr xaltê xwe, qederê Xwedê ne law bira qîmete tu jî nûtanê Elî ji min. Peya dibe, çavê ramîse, dest pê xalê xwe radêşe. Bi serê hev de efendê xwe ra bêjin digrîn dizanin. Evana diçin ber derê konê emê Miho peya dibe. Cenazê wana ji li erdê dine hevdanê. Memleketê wî alî axa û beyler tema pê dihisin, tema têne dîtina kal. Evana ranin konê xaka Miho tevê gewrî xêrê kin ser me axa devê. Memleketê axayê êla Elî Çevana yolcî dike xatirê xwe ji hevdu dixwazin û dixiltî. Hingiya we hatibûne ne şeva Fatê şev bûye ne roja wê roj bûye. Gelo Miho hate kuştinê gelo Kalo hate kuştinê. Eva nêzîkayê êla xwe dikin. Kalo dengê Miho dike vê kurê min dibe em aha herin ka xalûna te çav siyara keve û bêje Miho jî Kalo jî hate kuştinê wê emrê Xwedê tiya bibehece. Dibe ez te em ê derkeve ji nava siyara pêş êlê ve herin. Wate herdê pirsyar dibe û pêş êlê ve dişin meydanekî dine xwe de hatir derê malê diye bala Xwedê siyarek pêşî li zerdikê siyara kalê min Kalo ye. Xerê dawiyê egîtê mêra navê Miho ye. Sejda şiklê dibe hinek xalî davêje devê xwe. Mala Miho, ser mala Xalid Taxa datinê jina Xalid Taxa çû nênika kin axatiya êlê dikeve destê Miho. Mala Kalû jî li ser mala Emê Zerê datinê jina wî piçûk lê nikah dikin. Xwedê ewladekî korîn didê de ew çû bi mirazê xwe şa bû, gewrê ji dine mêr ew jî çû mirazê xwe şa bû. Xwedê rehma xwe lê ke, li dê û bavê cemaeta hazir ke.